Li her cihekê bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeş e û destpêkê de jî ser nûçe. Tenduristiya ser bi PD ve radigihêne ku di 30 çirkeyî de li cem wan test û der encama vîrusa korona tê encamdan. Jimareya kesên tûşî vîrusa korona bûne li cîhanê 1,7 milyon derbas kir. Li Rojavayê Kurdistanê qedakirina çûn û hatinê di roja xwe ya bîstan de ye. Dubare silav. Doktor Ciwan Mistefa Wezîrê Tenduristiya PYD dibêje ku niha rêveberiya PYD di dema 30 çirkeyî de ango 30 saniyî de karê têsta taqîgehî ya taybet bi vîrusa korona herwiha encamên wê bide diyarkirin û encam bide. Ji demê ku vîrusa korona li cîhanê belav bûye û bûye metirsiyeke mezin li ser tevaya welatên cîhanê. Berdewam banga xweparastinê ji vîrusa korona tê kirin ku li malên xwe bimînin. Berdewam jimareya kesên tûş bûyî û kesên bê sedema korona canê xwe ji dest dane û kesên ji korona baş bûne tê belavkirin. Çawaniya encamdana têsta taqîgehî heta weke niha bi zelalî nehatiye behskirin. Welatên zilhêz ji aliyê sîstemê tenduristî ve heta weke niha nikarîne rûbirûyê vîrusa korona bibin. Heta weke niha amerên ku vîrusa korona diyar dike li çendîn welatên cîhanê nehatine naskirin û yan jî nînin. Bê tenê tê gotin ku têsta taqîgehî tê encamdan. Lê her welatekî demê ku têsta taqîgehî ya taybet bi diyarkirina vîrusa korona ne diyar e. Gelo di çend rojan de û yan jî di çend demjimêran de tê encamdan û encam derdikevin. Li gorî ku hatiye ragihandin li hindek welat nêzîkî heftiyekê dimîne û li hindek welat kêmtir ji heftiyekê, li hindek welatên din çend demjimêrekê dimîne. Bêguman ev welat bêhtira wan welatên zilhêzin di sîstemê tenduristiyê cîhanê de. Lê ya herî balkêş ew e ku Doktor Ciwan Mistefa hevserokê Navenda Tenduristiya ser bi PYD ve ragihandiye ku di kongreyekî rojnamevanî de dibêje piştî encamdana taqîkirinan niha rêveberiya PYD di dema 30 çirkeyî de ango 30 saniyî de karin têsta taqîgehiya taybet bi vîrusa korona encam bidin ku her dê wî 30 çirkeyî de der encam jî têne xuyakirin. نعلن عن التوصل إلى كيت اختبار يستطيع تشخيص الإصابة بفيروس كورونا المستجد وذلك خلال 30 ثانية من أخذ العينة، وهذه السابقة لم يتوصل إليها أحد في العالم. Ev lêdwana Doktor Ciwan Mistefa di serdemekî de tê ku her kesek pêwîstiya wî bi sê têstan heye heta ku diyar dibe hilgirê vîrusa korona yan ne. Li gorî lêdwana Doktor Ciwan Mistefa tevaya têstan di 30 çirkeyî de tên encamdan. Derbarê têçûwa têsta taybet bi vîrusa korona ferq û cudehî navbera welatan de tê de heye. Li gorî ku hatiye ragihandin têçû ji 50 dolarî dest pê dike heta ku digihe 350 dolarê Amerîkî. Li gorî ku malpera Sky News belav kiriye li Amerîka têçûyê têsta korona bêhtir ji 3000 dolar e. Tevî ku têst û derencam di dema 30 saniyî de li cem PYD têne encamdan. Li sîstemê karantîkirina welatiyan tê bicîkirin ku li dibistana Eleye ya bajarê Qamişlo xelkê karantî dikin. Pirsiyar di vir de ew e, gelo eger derencam bi vî awayê lezgîn diyar dibin, pêwîstî bi karantînê heye yan ne? Em ê niha jî di grafîkî de bibînin dawîn amara kesên ku tûşbûyî vîrusa korona bûne li cîhanê û herwiha jê baş bûne û ew kesên ku di encama vîrusa korona de jî cana xwe ji dest dane. Em kin bibînin. Niha ji ber xwe dibecem Doktor Yasîn Mihemed de ku em gotûbêjeke bêhtir li ser çawaniya encamdana têsta taybet bi diyarkirina vîrusa korona li cem kesê ku tê têstkirin. Doktor Yasîn Dembaş, berdewam amar û amarên ku kesên tûş bûne, kesên ku jê baş bûne, kesên ku di encama vîrusa koronayê de Jiyana xwe ji dest dane têne belavkirin li ser tevaya malperên cîhanî û kanalên cîhanî gelek girîngiyê pê din lê em dixwazin vir de amajeyan ku ronahî bixine ser wê çendê de gelo çawa têsta wê tê kirin bêjin fehsa diyarkirina korona di 40 welatê Ewropî bê 40 welatê Rojhilata Navîn bê ew têst çawa tê kirin û ew amêra ku taybet e bi wê têstê çi cure amêrek e? Zor spas bo vê hevpeyvînê. Gelek memnûn im. Gelek spas doktor. Spas. Bo testa ku tê kirin bo fehsa koronaya du corê wê hene. Corek jê yek ji xizaekî dibine ji dev û difna. Ew jî rexê yê def belxem jî çêdibe yan jê tifa wî wextê belxem bê wê dişînin cihê fehsê. Ew jî li hemî ciha nînin. Tebîî wekî li Almanya niho li cem li Berlînê hene, hindek cihê dî jî hene. Ev têsta hinê nêzîkî du saet heta sê saeta jê re divê. Du saet û nîva de yanî wesatê du saet û nîv jê re divê heta ev têsta hinê bibe ta weka bêje encamê xuya bikin ka eva pozîtîv e an negatîv e. Ew jî sed sedê kes nikare encamê wê bide te. Yanî 97 sedê weka bêje encamê wê rastî ne. Belê. Ya ev noeke. Noekê nû derketiye ew jî gelek şerîka te xasan şerîkek berê boş heye. Ew ê ev şolê şeş hefteya li ser kar kirî schnell test bijnê yanî testa bilez çêkiriye. Ew testa bilez jî me bawerî sed sedê pê nîne ji ber ku weka bêje netayecê ku derkevin hesasiyeta wê heta 86 sedê ye 80 90 sedê ye yanî 90 sedê ye 86 heta notê sedê ye. Ew schnell test bêjinê ew schnell test ew ya bi seriya tê nêzîkê deh deqa jê re divê. Ew jî wekî wa testê ku wextê diçine saydeliya ev jinkê ku meselen yê yê bi halekî bin dizanin ka halekî ya ne halekî ew jî bi wî rengî ye. IgM û IgG dê xuya kirin. Ew jî antîkorpanin di laş de xuya dikin û wextê yek vê veyrosê ketibe IgG bê. IgG mana wê ve 14 roj pitir sere hûrîne ev êşanê li cem vî peyda biyan jî IgM ew jî bi xwîn ew yanî hên kîmî du heftiya ye. Ev hanê bi rêka xwînê çêdibe bes ya dîtir hemî bi rêka xizata dibe yan jî belgem fehsa belgemê ye. Baş e doktor te her çend te reja da xuyakirin jî ya herî ku bi lez çêdibe ew fehs heta çi radeyekê çiqasî de çêdibe em bêjin deqe, saniyeyê çend çiqasî de çêdibe û heta çi radeyekê cihê baweriyê ye? Deh deqa de çêdibe. Deh deqa de ew. Bes me bawerî pê nîne weko doktor me bawerî bi wê nîne. Weke em got dîte ji ber ku nisba hesasiya wê nêzîkî 86 heta 90 sedî de ye. Me bawerî bi wê nîne ji ber ku heker me hat û ca falş bijne falş pozîtîv derketin mane yan jî falş negatîv bijne yê ku xelet bin xwe bi ware nîne. Ware nîne û test derkeve ku bi ware yan jî ew ne muşkile ye ew têne mesela 14 roj em wî ezil bikin bes ew muşkile ye ku pê re heyî û weke bije fehs derkete nîgatîv ew diçine nêv xelkek wexta çûne nêv xelkekî wê hinkê dî jî pê bêxin hal ji ber hindê me bawerî bi vê fehsê nîne ev fehsanê jî em îtîmadê li ser nakin. Baş e Doktor Yasîn, Amêr cîhazên ku va fehsa çêdikin li tevaya welatan yanî bi dest dikevin yan jî cîhazên wê yên taybet hene, ev bi taybetî ev welatên ku sîstemê wa yên tenduristî gelek bi qewet in bêhtir ew li cem wa hene. Tabî ev testa hene li hemî derî nîne. Bi taybetî xasan piştî ev qedexekirina hatin û çûnê û tiştê wisa jî ev jî bî eger e ku ew hene hemî kes weke bêje neşê vî cîhazî weke bêje hasil bike peyda bike. Ew kes exlebiyê weke heta weke dewletek wekî Almanya jî hemî ev testê hene şîne şîn anîne sînê anîne. Yanî ez bijim heta li hemî welatan nînin heta li Almanya bi xwe jî li hemî deveran nînin. Welatekî mîna Elmanya ev cîhaz li hemû deverê wê nîne nê ku tu behs dikî. Belê. Baş e doktor. Eger aliyekî tenduristî, Wezîrê Tenduristiya PYD'ê dibêje 30 sanî dem karin fehsê û derencamê wê jî netîceya wê jî derxin. Gelo ev ji weke weke ji aliyê zanistî ve, ji ilmî ve heta çi aliyekî ji rastiyê nêzîk e? Ev çi cîhaz e deh sih saniyî de fehsê jî çêke û netîceyê jî derxê? Ez bi xwe ne di wê baweriyê de me ku cîhazek wisa yanî hebe ku di sih saniya de vê fehsê bidê diyarkirin. Ew çi amîre ye ez pê nizanim baştir ew e ku mo pirsê ji wî xwe bikê. Ew kesê ku bers ev hene dayê xuya kirin ku di sih saniye de em vê fehsê çêdikin. Aya pirs ji wî bi xwe tê kirin. Sih saniye de wextê fehsekî çêkê bila miletê me li wê dê yanî yê ku ev erad heyîn li bidê xuya kirin ji xelkekê me re bidê xuya kirin ka ev çi cîhaz e. Belkî ev miletê li va de jî belkî ev dewletê li va de jî faydê jê bînin. Çimkî wextê yek tiştekî îxtîra bike, tiştekî keşf bike divya bi salihê însaniyetê hemiyê de bê qencem ho weka bêjê mihawele bike ku bigihê her kesekî. De em xwe jî faydê jê bînin ka çi cîhaz e ez xwe ne di wê baweriyê de me. Baş e doktor, gelek doktorê ku îxtîsasê we, pisporiya we cide ye ji her yek ku bi rengekî gotin ku elametê korona têne xuyakirin ser beşeriyê ku nexweşiya dil hebe elametê bi rengekî ne, yê ku nexweşiyê kolon û meydê pê re hebin elametê bi rengekî ne. Di vir de korona gihaye çi qûnaxê em bêjin yanî her Gelekî tetewur kiriye tefre pê re çêbûye yan jî eger heye ku xelk bikaribe di rêya va testê ku dikin ve welatên zilhêz mebesta min û hikûmetên welatan wê karibin kontrolê li ser vê veyrosa elo bi vî awayî bikin? Zane yek tişt heye bû korona ew jî hemî veyrosa dî arade wan mutişabih in. Arad û Muteşabih Nivêdê wekî Robert Koch Institute me heye li ev hene îşraf li ser va nexweşiya hemiya dikîn û li ser liqahata û ser hemî vaksîn û tiştê wisa dikîn. Ew diyar kir bo me hemiya nivîst û bo hemû bo xelkekî diyar kir nivîsî ku ev testa hene ev testane ne her kesek bê divê test were jê re çêkirin. Ew kesek bê çêkirin yê ku kuxik hebe Persî hebe ne û qirk yanî kuxkeka zuha be û heraret bê li ser û têkilî bi hineka re hebe wa pozîtîf bin yanî an çûbe derekî va va dewletê ku yê meşbû çûbe yê de ew kes em dikarin wekû me heq heye wekû doktor wa kesa fehs kin ne her kesek were bitirse bêje na hava îro ev sermayê ket me keve tiştê ji min re çi. Em wê tiştê nakin, tenê ku em wekû doktor goman ser hev in, em bi wan kesa çêdikin. Ji ber hindê jî tewîyek gelek baş e. Em bijne xelkê xwe heciya têkiliya wî bi hineka re hebê, heciya têkiliya wî bi kesekî re hebê, bi hineka re hebê ku ew ji wa deverê yê rîzîko em bijne rîzîko devîtiyê ku ku tiştê cihê yê ku ev ev êş lê peyda bî wekî Sînê, wekî Îtalya, wekî Spanya va de hatibin Piştî ji wê dê vegerin wê dê an jî li wê dê dest pê bikin ev nexweşiyê ne ev aradê ne. Wê gavê ew bila testa li me bikin em ê weke bêje wa fehs bikin test bikin. Bes ev kesê dîtir ku normal persîva aya persîva adî serma adî girtin ew nehewce ne. Baş e doktor, weke dê xuya kirin pêwîst nake hemû kesek herê testê çê bike heta ku bizemê virusa pê korona pê re yan ne heye yan ne nebîne te eger heye ku metirsiyê çê bike ev kes her yek û bi xwe herê testê çê bike metirsiyê ser dora xwe çê dike yan ne eger heye ku ji testê pê bikeve meselen herê cihê ku xelk lê kom be test ew nake ew çi metirsiye ser çê dike ku pêwîstiya yê pê nebê. Tebî ew kesê ku here cihê testê diviya pêş wext ew wa agedar bike, bêje wa ev arat, ev arat, ew arat, ew kesê ku li ser cihê testê bike ew ê biryarê bide. Ne hesek ema got rabû lê bê bê kontrol bê tiştek here cihê testê xwe fehs bike. Heta heyata wa jiyana we kesê dike jî ket metirsiyê de. Baş e doktor, dixwazim behsa. Tewîya xelkê were kirin. Tewîya xelkê were kirin ne her kesek pêwîst e. Ez dixwazim di vir de em herin ser biwarekî dî ronahî bixisine ser bibêjin zawiyekê ji pêşveçûnên korona. Ev fehsê ku têne kirin doktor teklîfa we çiqas e? Mesela her welatekî cuda daxuyanî dane xuyakirin meselen ji bêjin ji 50 dolarî dest pê dike heta 350 dolarî û li gorî nûçeke Sky News dibêjin li Amerîka bêhtir ji 3000 dolar Yanî 3200, 300 dolarî teklîfe dike. Bi awayekî normal teklîfa fehsa korona çiqas tê diçe? Zanî ev her dewletekî cuda ye ji dewleta dîtir. Sîstemê wê cuda ye, sîstemê sehî cuda ye. Wekî dewletê di va ev ê me yê Ewropî li va de û Elmanya wa kesekê sihra wê yanî naaxivin. Ji ber ku teklîfa wê hemiyê jî temîn sehî me hene li va de ew didin. Teklîfa temîn sehî jî 200 euro ye. Ew bi rêk ew muxteberatê çêdikin yekser têkiliyê bi temîna sehî ya wî kesî re dikin û pere ji wan werdigirin. Temîn sehî perê wan didê wan. Ev yê şexsî yê şexsî kêm kes diçin çêdikin an jî pera didin. Ev enê hemî jî temîn sehî li dest me tê. Bes li gorî me bihîstî hindek dewletî dî ew jî wekî te bi xwe jî fermoyî nêzîkî 50 ya heta 300 50 dolara heta 300 dolarî ye. Baş e, gelek spas ji bo Doktor Yasîn Mihemed ku ji welatê Elmanya bi min re bûyî gelek spas. Welatiyê bi navê Ednan Ferhan û hevjîna wî ya bi navê Ruqeya Osman û hemî zarokên wî beriya 14 rojan bi nexweşiya koronaya ketibûn û heta niha jî di karantînê de ne li welatê Swêd û li rewşa wan jî niha baş e. Ev malbata Kurd xelkê bajarê Qamişloyê taxa Cirnikê û li welatê Swêd penaber e. Zinha jî berê xwe bidime cem welatiyê bi navê Ednan Ferhan. Kek Ednan dema te baş bê li gorî nûçe te bi xwe helgirê nexweşiya ango vîrusa koronayê û tu niha jî di karantîyê de yî ango hecir sehî. Eger te destpêkê de berî ku em herine behsa hecir sehî bikin Te bidê xuyakirin çawa te zanîbû vîrusa korona bi te re ye, ew elametê xuyakirin ser te, te bi çi hisayî heta te serdana cihê em bêjin tenduristî kirina bidin tenduristî û te fehs çêkirin. Ez gelek spasiya qenata we dikim berî her tiştî. Gelek spas kak Adnan kerem ke. Destpêkayê nake wexta ku em nexweş ketin me nizanîbû bi rastî. Keçika min gelekî têşeha. Keçika min têşeha min bire min birayê bire min ji teşvê saet 11:30 şev halekî jî bû. Ew fehs kirin gola min şeka mal korona xira dibê bi te re. Dengê min dikê? Belê belê kerem ke berdewam be kerem ke. Rabû de fehs jê re çêkirin heta siyê sibehê ma rabû min re ştegelîn ez çûmê anî malê roje got heta sibe saet çarê esrê heka min bo me xeber dawa bo re heye heka min xeber nedawa bo re nîna. Belê. Rabû saet 4 ke min re bak xeber dane me got va korona bo re heye. Yanî bi keçika te re heye fehs ji hemû re çêkirin yan bes ji wê tenê re? Ji wê tenê re çêkirin keçika min li halekî bû zilamê li Qamişlo hat Qamişlo de maye asê. Ev de heyvî çû wir min nema karî vegerê vêca li cem min daîşî. Belê baş e kak Ednan keçika te berî ku hûn bibine nexweşxaneyê misteşfê em bêjin bi çi dihise yanî nexweşiyayê çi bû çawa tu bêjî gelek wedayê te taban bû bi çi dihise ev tavka hebû zekim bû çi bû? Gelkî dikuxwî û piştayê tê şa û me got me got çi me got hala wîladê me yê bine misteşfê em çûn derket korona pê re. Rabû gote me jî ku hûn manat hûn hemû pê ne divê hûn hecir sehî ji xwe re çêkin. Me dê hê xwe daye em jî dewqin û ew ew tevk tê ser ew heraret û germ û cemed tê ser tê ser me jî. Me jî hefza xwe kir, me hecir sehî ji xwe re çêkir ev îro 14 rojê me em di hecir sehî de ne. Yanî hecir sehî hûn di mala xwe de di hecir sehî de ne yan li cem hikûmeta Swêd? Na na em cem mala xwe ne, hikûmetê tiştek ji me re nekirî ku her di mala xwe de bin. Baş e ti derman, xwarinên taybet, fehsên zêdetir ji we re çênekirin? Na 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 bi her sê rojê pêşî bi keçika min re diştexilîn û jê û pê de nema ştexilîn jî. Bes carna hebna elvîdonê serêşê em gelkî têşa me dixwar em pê rehet dibûn bi rastî û elhemdullah bi Xwedê niha ke tiştek li me nemaya ez û zarokê xwe tev dem rehet bûna. Baş e kak Ednan, ez dixwazim tu vê bidî xuyakirin. Ev 14 rojê ku tu niha di hecirê de dibêjê em tê de bûn û me bes heba serêşê weke te da xuyakirin we dixwar. We ti dermanek, xwarinên vîtamîn, textor bi we re te got te îtîsal nekirin. Hûn dua 14 roja de haletê ku dihatine ser we çi ji we dihat? Mesela nexweşiya we ya herî gelekî ku herî têşe bi çi rengî hûn têşe? Xwedê taya germ û cemidî gelek dihate ser me û min nedixwest em rabin ji cihê xwe bi rastî û keçika min xwînê carekê dua bêvlayê xwîn bêvlayê xwîn ji bêvlayê hat. Û pîreka min şekir pê re bû gelkî pê tê şeha. Belê. Erê bi Xwedê û bi me zor da ava germ û va sewa ila zihûrat, kemûn ev tiştê wilo me gelekî zor da va tişte û ava kelandî me vexwar me seytara ser kir bi rastî. Baş e kak Ednan dixwazim Te emrê xwe û emrê hevjîna xwe û zaroka yanî ji ber gelek dibêjin ya emrê we ser 60 salî re bê ew bêhtir tesîrê li we dike yê biçûçik tesîrê li we nake ez dixwazim tu weke bidê xuyakirin ku tu dibêjim hemû baş bûne emrê we çi sala de ne meselen tu bêje 40 e 50 e 60 e qene ku ji temaşevanan re xuya bê. Emrê min 52 sal a ê pîrika min 42 sal a. Wê zarokê min ji xwe bige. Zarokê min ji 19 û bi xwar de û keçikarî tirê ji 23 bi xwar de ne hema. Baş e kak Ednan, ez ê li gel hevjîna te jî biaxivim, Ruqeya Osman, eger tu li cem te bê. Xanim Ruqeya dembaş, ez dixwazim te wekî keçika te nexweş bû destpêkê de. Tu bêhtir weke pîrek tu nêzîk bûyî haleta wê nake vê nexweşiyê çi jê lê hat heta ku we îsafî misteşfê kir û talî pê re vîrusa korona derket. Xwedê ez ji birayê xwe re bêjim destpêka wê nake yanî keçika min di meha xwe de bû haletekî yanî gelekî zehmet dibû hûra sê roja. Yanî ez ji ber wê êvara nediraziham şeva talî birayê nake hat min got xwe xwe bibe ser textor yanî haleta wê gelekî zehmet e ka Keça min digot lincî dibê digot na yanî min got ev çi halet e ez nizanim. Me bire meşkê got sibe saet çar em ê tehlîlê korona ji we re çêbike em ê dine xuyakirin ka bi we re heye an no. Xwedê bi me re ştexilîn got va keçik hal û meselê ev e bi korona ketiye me tu cem kî dieyşê got ez cem ehlê xwe me û ehlê min heme ev eradê got mir çêdibin bi wa re jî çêdibin. Û ew keçik şiyandine malê yanî ne hatin teqîmek ji me re kirin yanî ne dermanek dane me ne li derî nexistin ka çi ji we lazim e hûn sax in hûn mirî ne yanî tiştekî ecêb bû û şekirê min hebû şekirê min gelekî zêde dibû ez diketim haletekî gelekî xeter de bi rastî. Ez dixwazim tu behsa haleta xwe bike weke ku nexweşiya şekir bi te re heye tu dibêjî bêhtir weke Kak Ednan jî da xuyakirin ku bêhtir tesîr li te kir nexweşiyê. Tu di çi haletê re derbas bûyî? Ew tesîra li te kir bi çi rengî bû? Xwedê şekirê min gelekî zêde dibû, ez laşê min gelekî direlî, min xwe li xwe nedigirtim, nikarîbû ez pê li erdê bikim. Yanî min nikarîbû ez bimeşim, bi rastî ehlê min hemî ser min ditirsihan, ez ketime haletekî de yanî tiştekî gelekî xeter bû. Ez dewixîm, laşê min direlî, serê min gelekî têşiha, devê min ziwa dibû û yanî ez emrê min 42 sal bû yanî mumkin e hineke ji min yanî ji min meztir pê bikevin bi emir û şekirêya gelekî zêde bê bi rastî gelekî xeter e ji we re û rojkê min xwîn jî avêt yanî min min tift kir heşayê wecê te min yanî xwîn tavêt. Me nizanîbû ew lî ji korona ya. Piştre yanî em pê hisanin û korona me re ya. Rastî em gelekî tirsihan. Yanî berî berî ku keçika bine misteşfê û pê re xuya bike vîrusa korona. We we çi hûn çi dihisan yanî we zanîbû ev nexweşî bi we re heye ev eradê ku hûn dibêjin bo hemû re hebûn bes hûn neçûne ser textor? Roja ku keçikê min yanî sê keç du keçikê min î cêwî ne û keçikek ji wan meztir bû her sê li pey hev diketin min got ebe ev ya bi dizî min nêra bû ji war bêjim min got hê bitirsin min got min got zilamê xwe min got ev keçikê min bi korona ne got nebêje min got wela ev keçikê min eradê wa ê korona ne yanî Laşê wa direlê û taya germ û cemidî heraret gelek dihate ser wana û hebê elvîdon dixwarin di seriya gelekî têşiha ma û xwînê bihevlayê keçikek ji wa emrê 22 sal e du cara xwînê bihevlayê re avêt. Baş e, textora jor negot ku ji kî de ev vîrusa ha vîrusa korona hatiye neqiliya cem we malê yan bi xwe çêbûwa? Na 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 ji me ne sual nekirin ka ji ku ve ji we re hatiye. Baş ev çend roj e hûn ev çend roj e hûn di hecra sihî de ne? We xwe di malê de xistiye hecr sihî de. Xwedê ez û zilamê min û keçika min ya ku ket yanî ew eşkere bûn û korona me re ya ev 14 rojê me. Û keçikê min ê dî îro ew nakê êwa na em dibêjin 20 roj çêbûne. Baş e xanim Ruqeya, tu weka jina malê va her 14 rojê ku hûn di hecr sihî de man. Te çi xwarin zaroka re hazir dikir, çi te dida wa bêhtir heta ku we kariye hûn vê qonaxa zehmet derbas kin? Bi Xwedê ez ji birayê xwe re bêjim ê min bi xwe dilê min û zilamê min nema diçû xwe heta niha jî em xwarinê naxwin bes me şorbe çêdikirin zarokê min şorba şiîra çêdikirin şorba niskê çêdikirin yanî me tiştek nedixwar yanî heta xwarin dilê me jî dixelam çav xwarinê dikir dilê min dixelam nedixwar. Baş e sewail weka sewail we çi dixwarin av û ew tişt we çi tiştê dî pê re divexwarin? Xwedê me esîra pirteqana divexwar û me sewail me zihûra divexwar me ji xwe re leymûn û pirteqan nav hev de dikeland û min zihûra ditavête nav de yanî me ji vê pê ve nedivexwar ava germ û gelekî me xwe şişt em diketin nav ava germ de ava germ çekî ro rehetî laşê me dikir. Gelek spas ji bo kak Ednan Ferhan û herwiha xanim Ruqeya Osman ku her du ji welatê Swêd mire bûn tûşî vîrusa korona bûbûn û di mala xwe de hatibûne karantîkirin ango hecir sihî bê ku hikûmeta welatê Swêd serdana we bike bi têne ji we re gotî xwe di mala xwe de hecir sihî bikin hûn bene bûn we xwe we da xuyakirin çawa ev 14 roj derbas kirin. Û bi silametî ji vîrusa korona xilas bûne. Lê nûçeke lezgîn hatiye ji min re ew jî tê dibêje, di nûçeyeke lezgîn de Wezareta Tenduristiya Rijêma Sûriyê ragihand ku şeş kesên din li deverên bin kontrola wê de bi nexweşiya vîrusa korona ketine û di encamê de hejmara pêketiyan bi vî awayî dike 25 rewşan li Sûriyê li deverê bin destê rijêma Sûriyê de 25 haletên Tûşbûnên bi vîrusa korona hene ku îro şeş halet hatine tomarkirin. Sê berg dirû ji Kurdên Sûriyê li Almanya bi awayekî xwebexş maskan ji xelkê welatê Almanya re didirûn û bê beramber dabeş dikin bi ser xelkê wî welatî de. Dildar û her du hevalên wî Hozan û Kovan Osman bi karê dirûtina maskan bi awayekî xwebexş rabûne li Almanya mîna halwêsteke erênî Li hember miletê Almanî ev kar encam dane piştî belavbûna nexweşiya korona li welatan bi giştî. Rojawa belişîna dest pê dikin ke bamaj mileta çê dikin belaş wek Alman dibêjin kostenlos û bi rastî daxwaziya me alî milet bikin û em dextê biçûktir misteşfe wana sivik bikin. Li vê de heval Kovan alî me dike û birayê me Hozan ew ji birê Kovan e. Serçava. Navê min Hozan. Ecîzê berê xwe dibe cem Dildar Keleş Bergdirû ango Xeyat. Ew yek ji wan sê Kurd e ku li welatê Elmanya mask ji xelkê welatê Elmanya re hazir dikin didirûn û bê beramber jî dabeş dikin. Kak Dildar demê te baş bê ev bîroke fikra ha çawa hate em bêjin Bala we ku hûn vê maskan bidirûn û ji we re dabeş bikirin û di pêşî de jî maskê we hikûmeta Elmanya rê dane we ku hûn maske bi awayekî. Dabeş bikin berî ku were taqîmkirin yan jî hûn çawa maskan çêdikin em karin bêjin. Dem baş serçava. Pêşî ez spasiya we dikim qenalê Arak girî we ez kirim mêvan. Gelek spas. Bi rastî me fikra mas bi rastî fikra maska em di heftiya me dikan girtin û em man sekinî. Me li milet dinerî, milet mezin e bi emrê xwe û gelek pîr hene. Em diçûn sêdelyasê dibûn mask tê nebûn. Masekî me li dinerî me got ka bisekin em wek em xeyat in em ê çêkin. Û bi rastî me çend çend hebak çêkirin pênc şixulê 50 hebakî me çêkirin me danî dikanê wek divê me dikana xwe bêjîrî bi tirs vedikir. Me digot leno yesax e dem dikaniyan vekin. Rabû me telefonî cê polîsa kir û me elmetî wan kir me got va tişkî wilo heye em dixwazin alîkarî bi miletê me bikin. Bi rastî wan jî wek xwastin biekidin bê ka ev şixulê me yê rast be ya şixulê xapandinê no me yê bifiroşin. Hatin wek divê me dîtin û dora dikanê tên tên ê polîsê wan yê medenî bûn û çi. Piştre hatin cem me û wek divê xwe nivîsandina me ser dikanê dîtin û va medeniyê yê bê pereyî ye û derbas bûn cem me û sûret jî girtin got ku em ê jî bavên ser sefha xwe ku li tişkê hûn dikin yanî bi rastî tişkê gelekê mezin e. Baş e kak Dildar ev maskê ku hûn çê dikin têne taqîmkirin? Hûn çawa çê dikin wana kê ji çi babet qumaşê wa çi ye çawa têne amadekirin? Qumaşê dem tînin qumaşê me pembo ye yani nisba qoton gelek tê de ye ewa ye em çê dikin em dişon wek dibê dermanê şuştinê wana em davêjin nav zikê bêhn navê bixê bêhna yo qumaşê wana jî her bi rastî û em datîn cem xwe em kîs dikin em didin milet yani wek dibê paqijî Ê destê wan ne em pê bikin ne ew pê bikin. Bi rastî lewr milet yanî tên cem me û ew tirsa me ji wan heye. Kandin wê de heye. Baş e kak Dildar, niza gir dengê min dibihîzê. Nameya te ji tevaya penaberên ku li welatên Elmanya û welatê Elmanya û li hewreha li welatên Ewropî dimênin çi ye meselen? Hûn we xwest bi vî karê hera bin hûn çi nameyê bigihênine gelê Elmanî, gelê Ewropî? Bi rastî me xwest fikra xwe no em gava xwe li pêşî bavêjin mistişfeyat cî tên nemayê. Nexweşî gelek in û êk di mistişfeyê bi xwe jî pê dikeve. Me xwest em ji şara Elmaniyê re ji miletê Elmaniyê re werin ev maskê xwe hîmayeta xwe bikin çêtir dikin û bextê li misteşfeyê dikin. Misteşfe jî doktor jî nema digihin miletê bi rastî gelek hijmartin çêbûye û îro ji rojan çê dikin û em bi hêvî ne wek çi xortê me yê Kurd hene vê gava me bavêjin wek bavêjin vê gavê û em didin xuyakirin em miletê Kurd in û em li ku de ne li ku de bin jî yanî em alîkariyê dikin û îro ji roja me da xuyakirin ji miletê kî hat me bi navê Kurdayetiyê qedimand me bi navê xwe da naskirin em ji Qamişlo ne em ji Rojava ne. Baş e kak Dildar, mewqifê xelkê Elmanyayê ku bi xwe Elmanî ne wexta ku ew mask we dane we bi ware we bi ser we de dabeş dikirin karvedana we çi bû helwesta we li hemberî we çi bû çi ji we re digotin? Bi xwedê bira yanî bi rastî yanî weka ana ez bêjim belkî ji kêfa baskê we çê bayê firiya bane yanî tişkê wilo di nav wan de bi rastî çê nebûye. Heta li wê sûka bi min dikan lê vekirî ez vekirîm cêkê wê vekirî û sêdeyê tenê vekirîm. Yanî ez îro ji roja gava ez vê dikanê wê dikim ez bi xeterî xwe ve valî xwe jî dikim. Ev nexweşî zor yanî ser bêhnê dibe. Gava em vê muxamele dikin yanî bi rastî ew tên gelekî gelekî memnûn in ji vê tiştî û yanî şukra me dikin û ew jî dibêjin divê çi alîkarî ji me bê em karin biqedimîn ji we re. Bes wek divê heta ana em karin xwe îdare bikin û em şixulê xwe dimeşînin. Gelek spas ji bo kak Dildar Keleş Berek Dirû ku ji welat Elmanya bi min re bû bi helmeteke dabeşkirina maskan bi awayekî xwebexş û belaş em bêjin bi ser gelê Elmanya de rabûbûn. Gelek spas ku tu min re bûyî dubare. Temaşevan nêja bi vî awayê em gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar bin.